Merheba gelî temaşevanên hêja hevalogirên ezîz bi xêratin Kurdnameya Keremo bi xêratin ekranên Netew TV. Bernameya Kurdnameya Keremo ser ekranê Netew TV dîsal pêşberî we ye. Hêvîdar im ku em ê demekî xweş bi hev re derbas bikin. Wekî hemû bernameyan mêvanekî min ê dîsa gelekî hêja heye, hunermendekî ciwan, hunermendekî hêja ku ev e demekî dirêj e bi çand, huner û kelepûra kurdî re eleqedar e, bi taybetî bi çanda dengbêjiyê re eleqedar e, lê muzîka modern jî çêdike. Mem Bazîd, serçavê min hatî. Gelek sax bin, ser xêrê bin, serçavê nêşin bira. Spas dikim. Mem Bazîd, serçavê min re hatî. Ez gelek şad im ku tu îro li Kurdnameya Keremo mêvanê bernameya min î li ekranê Netew TV. Destpêkê de tiştekî ku tu bixwazî bibêjî heye gelo? Ez bo Netew TV bi rastî jî gelek spas dikim. Yani ev derfet dane. Tabî me yanî salên derbas bû de em jî piranî ser muzîka kurdî, ser kelepûra kurdî hinekî eleqadar bûn. E tabî muzîka kurdî derya ye yanî. Tu dengbêjî jî dinihêrî yanî em bêjin muzîka kurdî deryak ve dengbêjî de hel derya ye. Tu rast dibêjî. Ji bo wê jî tabî yanî ji bo te spas dikim. Em ba me kir em hatine bername. Ez gelek şad im hevalekî wekî te ku bi sala ye li ser vê çandê li ser vê hunerê dixebite. Her kes li gor derfetê xwe li gor îmkanê xwe li gor zanebûna xwe dikare di vê deryayê de bibe avekî bibe tiştek. Ev demekî gelekî dirêj e ez te dinasim. Tu di nava dibêjin çi di nava Teşta mala xwe de li gor derfetê xwe tu gelek kar û baran dikî. Mala te hezar car ava be. Em ê piçekî vegerin jiyana te, xebatê te, berhema te, projeyên te lê destpêkê de ji me re stranekî bibêje. Belê. De were meydanê. Ez ê stranekî dengbêjî bêjim. Gelek gelek baş e. Ev stran jî sala 1929 serhildana Agiriyê a dema çêdibe. Dengbêj Şakiro dêbije lê ez ji wî stranê ve re bêjim strana axa û. Saet xweş. Were meydanê. Axa we helme helme Maqula helme Besrayê bi sê dengan va dikirî Asyayê sibêye şerika li me çêbû. Xaleke giran li me qewmî li sûra kafirê sala li hewşa kafirê mirtûma dayê de tu bala xwe bide bira li ser kaniyê. Sermeda Girminya topane gire gire li tometîkan wekînelyane. Li me biriye de qewsanî nade me da timo li tu temane. Gava dina pêşberî me sekiniye li min re dixwine meydan û fermane. Tu sêr bike cinazê Silêmanê Ahmed li komê Hesena li pêçevê min e. Heyfa min nayê kuştina Silêmanê Ahmed heyfa min tê wê heyfê gava dina pêşberî me min lame kirin rutbe û nîşan û lamet tê Hemdiyê. Axa wele nabê bile nabê Şer giran e keremê qola sîlê mêrekî mêrxas e sê gula birîndar e tê kuştinê tu cara jê venabê Caweke newxêrê ji min re hatiye dibêje ez û yanê mala Emer Kabinga Îranê ser piştê me ne gecî nabîne sitartine lê peya bê. Ez kerem bin, ez kerem bin, em berxê mala Emer bin qaçaxê Romê bin firarê dewletê bin. Kerem digot evdal em di peyayê mala Mistefa axa di tayê di tenê be tim û tim û cera li berxê mala evdalê Mistê bin. Bi sêr bike li çartixaya cema û serbaza la papa gelê li derê xwe axa me bigirin me herdu malê gulî xwe ra bivêjin tivingê destê xwe dayne lê marda tesmînê nîçenikê me bin. Besrayê di godenê li Asyayê Teyrê ecelê ser serê Silêmanê Ehmed li komê Hesena li tev digere Bawer bike yeqîn şerê de tu rabe dergûşa milê te lawîne destê Elfesya ji bide navê derkeve reyê Asyayê di godelê lê Asyayê Eva ne şerê Hesenan e, ne şerê Heyderan e, ne şerê Celalyan e, ne şerê Daze bavê eşîran e. Heyfa kafirê emir tuman e, pêşberî me sekiniye li me re dixwîne meydan û ferman e. Besrayê digo ferzende te digo ez ferzende me ferzende me ez yarê ez dewrim xudanê küçük çapiliyê me welatê durdinci ordiyê me semira xetinîne go Besrayê agirê kulê qapiyê te kedê ez ê cote gunê tometîka vî zalimî birîndarê ez ê dikim nakim tinya min e şevdê min agere ay. Hay hay hay. Saet xweş me. Mala te ava. Gelek sax. Dest û dilê te sax. Ferzendeyê Silêmanê Ehmed qehremanekî bi nav û deng, qehremanê Kurda yê serhildana Agirî. Li hezar car rehme li gora wan be Ferzendeyê Silêmanê Ehmed ku Li ba me di zarokatiya min de Xwedê rehma xwe lêke kalê min vê stranê digot Hecî Ehmed. Dema ku behsa Silêmanê Ehmed digotin, digotin şahê xorta wek ji bo bavê Ferzende. Hezar rehme li gora wî ji Biroyê Eskê Têlî bigire hetanî Ehsan Nûrî Paşa hetanî ew kesê ku ked û emekekî di serhildana Agirî de daye hezar rehme li gora hemûyan be. Mala te ava be. Em jî rehmetê bi wan dikin. Zor spas bira can. Mem. Em piçekî behsa albuma te bikin. Albuma te, albuma te li ku derket? Di vê navberê de ez piçekî behsa Mem bikim. Mem ji Giyadîna Agiriyê ye, ji ji Agiriyê ye bes wek Giyadîn ez bawer im berê yanî gundê we wek şikefta berê bi ser Bazîdê ve girêdayî bû piştî salên 1920 25an tevî Giyadînê dibe piştî ew ê Cumhuriyetê wekî ez dizanim. Te li mekteba serete li gund xwend, mekteba duyemîn li Giyadînê û lîseyê jî te li Bazîdê xwend. Ji ber wî wek mem Bazîd yanî bêtir xwe hûn wek Bazîdî ne. Yanî her gundê we biçiqe ser Giyadînê va be jî wek ew bi ser Bazîdê va ye. Mem Bazîd demekî dirêj li Navenda Çanda Mezopotamyayê jî li Mekemê jî xebatên xwe kir û di vê navberê de wek koma ciwanên dengbêj wek komekî dengbêjan bi navê Dêran wekî tê bîra min stranekî wek kilameka Şakiro strana bawerim Zozanê Kejik bûne wisa û Dêran du sê hevalên din jî li gel we bûn Mihemedê Serhedî tu bûyî kek Emîn bû yan Yûnûs Agirî bû Yûnûs bû yek jî Emîn bû Emîn bû ne wisa saeta we xweş stranekî gelekî gelekî baş bû û piştre jî Di van demên dawî de jî berhemekî de derket, albumekî de derket. Em piçekî behsa albumê bikin. Album ji ku derê derket, stranê wî ê kî ne? Pêşiya wê, piştî wî min me klîbeke din î çêkir. Ew jî. A Delîlayê, bi belê, tê bîra min, temam, rast e. Helbest ya Şêrko Bêkes bû. Min xwend ji min awazê xwe tevlê kir. Ev jî gelek televîzyonê me de jî hate weşandin rastî. Beriya Delîlayê strana helbesta Şêrko Bêkes. Na na. Zaten helbesta Şêrko Bêkes me kire stranek dengbêjî Delîla û me xwend. Tamam. Saet xweş. Belê belê belê. Saeta te xweş. Em biçek behsa albûmê bikin Mem. Albûm te kingê dest pê kir, kingê berhem derket û ji kîjan şirketê muzîkê vêga li kê derê ye em dikarin çawa bigihîjin. Bêtir li ser platformên dijîtal e lê biçekê em behsa albûma te bikin. Albûm tabî ez pêşî Navenda Çanda Mezopotamya xebatê xwe dikir. Paşê ez û hene pirsgirêtê malbatî yê aborî em mekemê qetiyan û dîsa lê rihê me Tevgerê Wek dezgeya me ye, yan dezgeya me ye xatim yanî. Gelê Kurd em bêjin çi gerek bû dîsa em bêjin me jiyana xwe da yanî em dijiyan yanî rastî. Paşê tabî min got ez ça bikim gelo yanî ez gerek albûmek çêbikim em bêjin ji bo xizmeta çanda kurdî. Min albûm çêkir. Vê albûmê jî me Utopya Muzîkê derxist re bi rastî. Albûm qediya paşê jî me ser ekê da weşandin. Em qe neçûne em bêjin wan şirketê muzîkê falan. Hevalekî got were heval em zaten platforma sa ekê jî heye. Yani ya medya civakî em bir de bina weşandin ser YouTubeê daha baş dibe belê. Keke keke Yemlî Xan ez bawer im wisa keke keke Yemlî Xan adı güzel mala wî awe be di qada vî karî de yani em bêjin qada dijîtal ya ew ê de xebatê wî gelek gelek baş in û jê fêm jî dike bi rastî. Album li gel wî ye ne wisa vêga Belê ba wî ye. Saet xweş. Di albumê de çend stran hene û yê kî ne? Heşt stran in. Bi rastî stran gişk bi awazê min in. Min çêkirine. Ê ku te bi xwe çêkirine. Erê. Lê yek tenê stranek du stran ez bar yekê yê hevalek me yê Rojava hebû ew jî xelkê Efrînê bû. Ew jî hunermend bû. Mecîd Arîl ew ji nava Almanyayê dijî. Bi rastî ew du stran dane min. Stran li ser Efrînê me yek çêkir. Zat strana Efrînê jî ew hevalê çêkiribû. Çêkiribû ne sa. Ji ew xwandibû ew got tu jî dikarî bixwînî min jî xwend. Te qenc kiriye. Dest û dilê te sax mem. Ka ji me re stranekê dijî bêje. Belê gelerî bêjim. Erê wala. Ez dixwazim di vê bernameyê de derdekî min heye stranên gelêrî yên herêma we yên yên ew hunermendê tevlî vê bernameyê dibe herêma xwe bîne vê derê. Derdekî min ê wisa heye. Kerem ke. Yar merheba lê dost merheba Yar merheba lê şimek şînê Dost merheba lê şimek şînê Şimika xwe derxe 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 Şimika xwe derxe warî rûnê Ez heyranê lê ez heyranê Ez heyranê lê te xanûnê. Can, can mem can. Yar merheba lê şimik reşê Dost merheba lê şimik reşê Şimika xwe derxe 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 Şimika xwe derxe warî hewşê Ez heyranê lê ez heyranê Ez heyranê lê te çav reşê. Can, can. Siheta te baş me. Ti çavê min î. Stranekî folklorîk bû rastî. Gelek straneke xweş e. Belê. Ev stran bîr neke hem herêma Amedê tê gotin hem Serhedê tê gotin. Belê rast e. Li aliyê me bi şêweyekî din tê gotin lê ew e. Yanî her herêm helbet ji hevdu sûd wergirtiye lê straneke gelek gelek xweş e. Li aliyê me herêma Farqînê jî taybetî tê gotin. Yar merheba, şimik zerê, şimik sorê, şimik reşê gelek straneke xweş e. Saeta te xweş, te jî gelek gelek xweş xwend. Memê bira, niha tu çi dikî? Destê de xebatek heye tu dixwazî yan pêşerojê de hedefekî te yî, projeyekî te yî ku vêga tu li serê dixebitî, klîp, berhem, xebat yan albûmekî nû an stranekî tiştek, tu vêga çi dikî dixwazî çi bikî? Tabî nago em bi derfetê xwe dixebitin. Zanî aborî, aborî bibûne. Ji bo wî jî em çi bikin jî bi derfetê xwe çi bikin. Nabe em em bêjin hunermendê popûler nîn ne hewqasî em bêjin bi rastî civak hewqasî me nas nake jî. Bibexşe mesela mesela nasandinê bêtir hevalên wekî te derdekî wan î mesela popûlerîteyê zêdetir Afirandin û tiştekî wekî ku min got ez ji teşta mala xwe li gor îmkanê xwe tiştek biafirîne, tiştek bihêle. Derdekî bi vî awayî yanî hemû dinya te binase jî karê ku tu dikî diyar e. Mesele ev e. Ji ber wê yekê pir pir problem nîne. Tiştê ku tu dixwazî bikî tu dikî. Belê. Tiştê ku yanî mirov lazim e textîr bike ev tişt e. Kerem ke bibexşe min qut kir. Belê. Ji bo wê jî pêşerojê tabî em ser muzîkê û ser teknîka muzîkê û em bêjin pêşerojê de em çi bikin ew kar û barê me heye. Mesela hene stranê min ê din ê jî hene ser wan jî dixebitin. Hene hevalê mesela me re eko dişînin. Me re helbesta dişînin mesela dibêjin em bêjin tu bixwazî ev ê bixwîne. Em ji nav wan de dijbêrin, em bêjin pêşerojê de bo civaka kurdî em bê çi pêwîst e ya lê çand û hunerê de. Em xebatekî me êsa heye yanî pêşerojê de. Tabî stranê me yanî hene yanî wê armanca me wê ekî de heye Li ba me li ba me peyvek heye Mem dibêje teşîrêz dikare li ser pişta kerê jî teşiya xwe birêze. Belê. Hevalên wekî te ku di dilê wan de wek afirênerî heye, huner heye, Dika dixwazin tiştekî bikin, mesela xwestinê li kê derê bibin, di kîjan şert û mercan de dibe bila bibe hunera xwe dikin, karê xwe dikin. Belê. Mala we ava. Ti çavê min î. Zor spas. Ser serê. Memê bira, ez jî wek hevalekî te bi her awayî çi ji destê min bê di derbarê hunera te de, xebatê te de, kar û barê te de hazir im. Netew TV jî hazir e, bernameya min jî. Ma ez dikarim tiştekî bêjim. Kerem ke. Ez tişta venaşîrim. Belê, kerem, kerem ke. Bi rastî jî naga gerî me hinek objektîf e. Wisa ye. He. Ya naga em bê sponsor hevin ez dikarim sê çar hev klîbay çêbikim. Tu zanî ew amûrê min heye mesela ew ew ekê min heye ema me gotiye em gelê Kurd hinekî walî va bi rastî jî ekê me hene yanî zehmetiyê me hene. Wisa ye. Em hem karê xwe ne aborî dikin hem jî çanda me ye Bindest, çanda me ye bin erd e, em derdixine ser erdê. Belê. Ji bo wê jî pêşerojê de tabî mesela em bêjin konser dibin, em bêjin klîp dibin, ev jî qasî em ê daxwazî bibin, em ê çêbikin înşallah. Wek ku barê li ser aliyê me ye. Yanî em bêjin Netew TV bi xwe qenalekî dîjîtalê ye, qenalekî dîjîtal medya ye. Armanceka wê heye ku Çand, huner, kelepûr û sazbend yanî sazî û dezge û çiqas di derbarê dîroka Kurdistanê de tiştek heye hemû arşîv bike. Derdekî me wisa ne. Armanca vê bernameyê bi xwe jî wisa ne. Di vî warî de jî tiştekî were ser milê me wek Netew TV jî wek Keremo jî hazir im. Zor spas. Ser çavê min re hatî. Stranekî dawî ji me re bêje û mixabin em hatin dawiya bernameya xwe em ê xatir bixwajin temaşevanên xwe. Belê. Were kerem ke. Tê ev car tişt ji me re bixwînî. Em ê strana ev jî herema Agirî ye, Delalo em ê bixwînin. Were meydanê çavê te xwara me. Delalo. Delalo. Ez li piştî gundê xeraba tu ji jara devê re nabêjim heywan. Devê re nabêjim heywan. Hespê re nabêjim yeman. Erdê hendek re nabêjim meydan. Topê nemez re nabêjim zozan. Welatê xwe ve bira li tim û cara li jêra nabêjim însan Moriya hêşîn ra nabêjim mircan Xwedê dê û bavê min re qebûl neke qene de ez ê nedame xortê hevsale dilê min li tê dayê Ez ê girtim dame miskînê heramî namerdî mêrê xirab Çavê min nagre devê min pê nagre li derizê gunda da jê re bêjim qurban. Can bira can çavê min î. Delalo Me ferale ne gol riya dilal dayma diçe dilal Şalûl û bilbilan malê xwe bar kirin qijika belek rabûye dixwîne 366 zimana Ew ê qijikê li gava dinê da xwe berdaye li nava xwaz baxçê gulayê Hela û ko dilê min bûye li gola xûnê behra Wanê Mal şewitiyan û meskenê li derd û kulayê. Çavê min î Mem. Saeta te xweş be. Delal Mem, ez gelek şad bûm tu bûyî mêvanê bernameya min. Ez gelek kêfxweş bûm hûn dîtin min vê platforma we dît. Gelek sax bûm, gelek spas. Ser çavê min hatî te şeref da Kurdnameya Kerem û te şeref da Netew TV. Car bi car ez dixwazim tu werî bibî mêvanê me. Di bernameyekî din de jî ez dixwazim tu bibî mêvanê Kurdnameyê û wekî ku min got her car derî vekirî. Gelek spas dikim. Ser serê min hatî. Ser çavê min hatî. Herî dawî tiştekî ku tu bixwazî bibêjî ji bo temaşevanên me, ji bo mêvanên me kerem bike. Ez dibêjim Kurd bimînin û Kurdî biaxivin, Kurdî be biaxivin, Kurdî bijîn. Saet xweş. Belê ez gelek kêfxweş bûm. Ji bo neteweyî jî serkeftinê dixwazim. Gelekî Kurd Dema tinebûnê de derkevin. Wisa ye. Divê mirov ji xweliya xwe xwe biafirîne. Belê. Di rewşên, li gorî min jî, di rewşên herî xirab de divê mirov bikaribe tiştên baş biafirîne. Dema rewş xweş be û her tişt gul û gulîstan û çîçek û gul bin, ji xwe her kes dikare tiştan bike. Belê, rast e. Tu rast dibêjî. Me, serçavê min ser serê min ratî. Mala te hezar carî ava be. Belê, gel temaşevanên hêja, heval û hokirên ezîz mixabin ev car jî em hatin dawiya bernameya xwe. Li Kurdnameya Keremo îro Mem Bazîd bûbû mêvan, mala wî hezar carî ava be bi stranê xwe, bi awazê xwe yê xweş îro şên kir dîwana me. Heta hefteyeke din li ser ekranê Netew TV bimînin, li bernameya Kurdnameyê bimînin. Heta hefteyeke din bimînin xêr û xweşiyê de. Lê wekî hemû bernameyan ez dibêjim. Bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnên, bi kurdî herin, bi kurdî werin, bi kurdî bixweynin, bi kurdî binivîsin lê herî girîng bi kurdî bikenin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.